ji xatûna peyvar e. Di kêlîka sikrata mirinê de dema giyan dixwaze ji laş bar bike û li jor namîne ji bilî hêviyên kêm. Wê demê tu ji dûr tê ji paş ezmanên heftan. Tu gul û tuxman dide hev, bişirandin kenîn û kêfxweşiyê tu belav dikî. Tu li min diborî, wê demê tenê giyanê min gelek poşman dibe. Gunehê wî bi min tê ji biryara xwe vedgere û di laşê minî westiyayî de cîbicî dibe. Ez bi xweşbûna jiyanê hez dibim, wê dema çavê min pîrozbahiya hevdîtina te dike û can nas dike ku ew şaş bû. Hey bayo rabe, gotinên min bigihîne evîndara min û min divê got tu bibe bayekî hênik, dema tu bigihê ber derî. Ji ber got evîndara min nazik û gewrik e û ez naxwazim ziwabûna te hênarkên rûyê wê nermik weke kulîlkên yasemînê bişixîne. Hey bayê hênik, li derî xe berî tu derbas be. Heger ji te re got derbas be, wê demê derbas be û ji min re maçî aniya wê ya tijî bilimbûn ke û ramûsanekê deyne ser çavên wê ku xemgînî û hêvî tê de tevlî hebûne û bi terz û rêz be li pêşiya mîra min. Heger destûr da te poşmanbûn û lêborîna min bigihînê û bêje min tu kes birîn nekir ji xwe pêve û ez dêşim û hêsrê min diherikim. Lê heger destûr neda te got tu derbas be, vegere bayê minî hênik û jê re nebêje çima, tu name gêje û ew xatûn e li ser şana şîna dilê min û azadiya vekirî pêre ye ku min ser jêke li qadên evîndar û dîldariyê. Hemû keç bi dû wê de nehêjane û min yeqîn nekir ku ez xwe rojekê bibînim bêyî wê û ez xwe naxwazim bêyî wê. Evîndarê poşmanbûyî her dem.